Navê min Şîrîn Welat, ez bi xwe mudîra Merkezê Nîngorsagim im, di heman demê de jî dektora ê tiba xwezayî ya giya me û ya enerjiyê ya bi renga jî ya psîkolojî. Yanî ev du 28ê meha hefta da me merkez vekiriye. Me îftîtahiya wê çêkir lê ew neyê manê me wê demê vekiriye. Ev du sal em ser dixebitin ku em vekin. Û ev salek bû me rixsetiya wê girtibû. Lê me dê mehê anca mecalê xwe çêbû em vekin. Bi xwe te alîkarî ke tu bêje ciyekî me ra çêbû ku me vekir ne wek bû. Me hinkî îtîmad ser xwe kir lê milekî de jî ji alî cî ve Meclîsa Jinê Sûriye ew alî cî de me re bûne alîkar em spasiya we jî dikin. Em dektorê kilderê beşê wanî ke hene em îtîmad dikin ser çar beşan lê beşek jî pê re weke ek yek weke îdafî alî perwerde yanî tewîye sehîyê li ser de'm nefsî eselîbê mualecê tebîîyê çend in eger me em nav mujtema de dixwazin vê fikrê neşir bikin. Ya din jî beşê eşaba ye, beşê dijî beşê yê meseca ye, mesec bi ziyût atriyê ye û mesec yê feqerata ye, meşakilê ê em adalat be, hemê mefasil be, yanî bi şekil am ê pirsgirêkên ku ji bo hestûyê hebin, adalet hebin alî mesajan de em dikin. Du reng mesajan e, hem bi ziyût heye hem jî ziwa heye bi rêyê cîhaza. Yê dijî îlac bi taqa ye, yanî bi rêya enerjî ye, bi terîqa em dibêjin taqa el heyewî ye, hem basic e, hem bi rene ye û yanî elwan e, hem jî ê nefsî ye, hemû jî ê ser taqa ne. Mualicîn heye ke li merkeza Nîn Morsakê me ew dikin, kar dikin. Nisbetê bêtir jin in. Ji xwe me grûpek jin me dest bi vî karî kir, me mubadereyê xwe şixuland, me xwest em rastî jî ev rihî ji di mujtemeyê xwe de zindî bikin, carek de ev rih vegerê. Ji bo wê jî me jin dest pê kir û lewma jî navê Nîn Horsak jî îtîbaran ser ewil tabîbe textora yekemîn ya jin di mujtemeyê beşerî de 4000 sal beriya zayînê di Mezopotamya de derketiye. Em ji bo wê jî me xwest em rihê Nîn Horsak jî vegerin civaka xwe. Mêr jî hene, mesela di merkeza me de jin jî tên xwe mualece dikin, mêr jî tên. Lê alî mesaja em niha herî zêdetir îtîmad ser jin ji ber ku cihê me teng e. Lê demê pêş ji bo mêran jî, ji bo zilam jî rojê înê em ê bikin ji bo zilam lê ji bo heta zilamekî yanî dextorekî mualicekî baş ku karibe bi me re tevli grûpa me bibe. Lê herî zêdetir em weke rêvebiriyê û yeke ê ku vê karî mubaderê xwe, însiyatîfa xwe şixulandin jin.